Sala 1908 an de yekem maşîna Ford a modêla T ji berhemanîna bi koma vê kompanyayê kevte ser şeqaman ku him maşînek hêsan û him maşînek kêmxerîc bû û ji aliyeke din ve nirxeke kêm hebû û gelek kesan dikarîn wan cûre maşînan bikirin û rengê tevahiya wan maşînan rengê reş bû ku him erzantir derdiket him ku berhemanîn li ser hêla berhemanînê zûtir dihate berhemanîn. Nirxa wan maşînan 850 dolar bû. Dema ku xelkê Amrîkayê wêneyên vê maşînê li ser rûpelên rojnameyan dibînîn û nirxa vê jî 850 dolar e, wek mencekê çûne vê kompaniyê û daxwaziya kirîna wan maşînan kirin. Daxwazî bi qasekî zêde bûn ku her li heftiyekê de 25,000 daxwazî bo kirîna maşîna Ford hatine kirin. Lê kompaniya Ford nedikarî li yek salê de bi qasa daxwaziya xelkê maşînan berhem bîne û bi tenê karî 17,000 maşînan li salekê de berhem bînin. Û dane bikiran, beşek ji wan daxwaziyan li sala din de hatine berhem anîn û dane xwaziyarên wan maşînan. Henry Ford dema ku dibîne karek bi weç kiriye ku dahat û berhema baş hebûye, kompanyayeke din ava dike ku hem mezintir û hem hêla berhemanîna dirêjtir hebû. Û Henry Ford bi micid difikirî ku hêla berhemanînê hem dirêjtir û hem hêsantir û lezgîntir bike. Lewma her salê berhemanîna maşînan qat bi qat zêdetir dibû. Li sala 1916 de berhema vê kompaniyê li vê salê de 500,000 maşîn bû. Lê Henry Ford tevî ku li hizra berhemanîna zêdetir bû, li hizra kêmkirina nirxa wan maşînan de bû û hewl dida heta bikare nirxa wan maşînan kêm bike ku zêdetir xelk bikarin ji maşînan mifah wergirin. Û maşînên kompaniya Ford tev ku maşînên gelek baş bûn, li vê serdemê de erzantirîn maşîn bûn. Li halekê de ku sala 1908 de nirxa wan maşînan 850 dolar bû, li sala 1916 de bi nirxa 360 dolar difirot. Henry Ford digot ku her Amrîkayiyek divê maşînek hebe û Henry Ford bi qasekê kompaniyek şorişvanî û pêşkeftî ava kiribû ku li nêzî 20 salan çi rikaberek li cîhanê de nebû û zêdetir ji 60 li seda maşînên Amrîkayê maşînên Ford ên modêla T bûn. Û heta nêzî sala 1920 hinek kompaniyan karîn rikaberî digel kompaniya Ford dest pê bikin. Kompaniyên wek Dodge, Chrysler li serdemên cuda û General Motors kevtine rikaberî digel kompaniya Ford. Li vê serdemê de Henry Ford yek ji dewlemendên cîhanê bû. Lê ne dewlemendtir ji John D. Rockefeller an Andrew Carnegie. Henry Ford heta temenê 81 saliyê serokê kompaniya Ford bû. Ew kompaniya jî êdî ew kompaniya berê nebû. Bi qasekî ew kompaniya berfireh bûbû ku li şerê duyê cîhanî balafirên bombhawêj ên Boeing li vê kompaniyê de dihatine berhemanîn û ew yeka jî bi vê sedemê bû ku bi nişkê ve hewcehî bi hejmarekê zêde ji wan cûre balafiran hebû û salonên berhemanîna wan balafiran gelek biçûk bûn û lewma kompaniya Ford ku xwediyê mezintirîn salonan bû, bo vê berhemanînê baştirîn bûn. Û vê kompaniyê dest avête berhemanîna balafirên bombhawêj û Henry bi sedema temenê 81 saliyê û pirsgirêkên dil berpirsiyaretiya kompaniyê da neviyê xwe û ew jî bi vê sedemê bû ku kurê Henry du sal berî vê yekê bi sedema şêrpencê canê xwe ji dest dabû. Lewma neviyê wî bi Henry Fordê duyem hate naskirin. Henry Ford keyf bi rûniştin li mal nedihat û her mijûlê kar dibû ku du sal piştî vê demê li sala 1947 de bi sedema sekînîna dil canê xwe ji dest da. Ew sale tevî ku saleke xirab bo malbata Henry Ford bû, bo me Kurda jî saleke gelek tal û bijan bû û Pêşewa Qazî Mihemed li dehê xakelêweya vê salê de li meydana Çarçira de hate şehîdkirin. Niha kompaniya Ford yek ji mezintirîn kompaniyên berhemanîna maşînan li cîhanê de ye û niha ew kompanî bi awayê pişkî ye û hêj 40 li seda a vê kompaniyê ya malbata Ford e. û ew kompanî li jêr kontrol û birêveberiya wan de karê xwe didomîne û li pênc hişkiyên cîhanê anku Afrîqa, Asya, Ewropa, Amrîka û Awistralyayê de maşînan berhem tîne û zêdetirîn rêjeya firotina maşînan li cîhanê de hene. Wek mînak maşîna Ford F 150. Jiyan û hewlên Henry Ford bo kêmkirina azara bavê xwe li dema werzêrî û hizrên wî û dilsoziya wî bo gelê xwe bê ku qazanca kesîna xwe berçav bigire, bû destpêka berhemanîna maşînan ku piştre bû berhemanîna maşînên erzan bi her takekî Amrîkayê. Bê vê ku bi qazanca kesîn be û hewlên wî bo pêşxistina welatê xwe bû sedema vê ku kurê werzêrekî hejar li Amrîka bi hizrekê şorişvanane îro bibe yek ji mezintirîn kompaniyên berhemanîna maşînan li cîhanê û qazanc bo gelê Amrîka. Dîrokek watedar ku hizrîn li wan dîrokên kêm mînak bo me hewce ye li wir derdikeve. Ku hewceyî dayika afrankariyan e.